Îro temaşevanên hêja hûn vê backgroundê li vê tabloyê temaşe dikin. Îro vegera koçberan ji Libnanê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve jî dîsa di rojeva me de ye. Çiqas kes vegeriyane navçeyên Rêveberiya Xweser hûn li ser tabloyê reqemê dibînin. Ew Rêveberiya Xweser ji aliyê Kurdan ve tê îdarekirin. Ji bo ku koçberan bihewînin jî rêveberiyê şaneyeke krîzê ava kiriye. Şaneya krîzê ragihand ku 18,351 kes ji Libnanê gihîştine navçeyên wan. 58 kes ji wan xelkê Lubnanê ne, yanî Lubnanî ne, ne Sûrî ne, yên din xelkê Rojavayê Kurdistanê Kurd û xelkên Sûrî ne. Lê bi giştî 200,000 koçberên Sûrî û Lubnanî gihîştine Sûrî. Binêrin bêhtirî milyonek û 200,000 kes ji wî şerê Lubnanê ziyan dîtine. Kompanya veguhastinê ya neqliyatan ya heval jî ragihand ku ew ê rojên pêncşem, în û şemiyê bê pere, belaş, koçberên ku ji Libnanê xwe digihînine Şamê, wê wan ji Şamê bibin Qamişlo. Binêr. Komîsarê Bilind ya Neteweyên Yekbûyî ji bo karûbarên penaberan çi dibêje? Filippo Grandi got, Li Şamê ye bêguman, gihîşte Sûrê. Li ser sînorê di navbera Libnan û Sûriyê de jî hevdîtin li gel wan kesan pêk anî ku ji ber şerê Libnanê direvine Sûrî. Dibêje rewşa koçberan gelekî xerab e û pêwîst e civaka navdewletî piştgirî û alîkariya wan koçberan bike, bi taybetî di warê mirovî û lojîstîkî de. Heyva Sor a Sûriyê jî dibêje bêhtirî 185,000 kes reviyane Sûrî. Lê Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ew pêdawîstiyên sereke weke av, vexwarin, betanî û ji bo tiştên din ji bo zarokan ku pêwîst in şîr in, tiştên din in yên ku ji zarokan re lazim in wan ji bo wan koçberan peyda kirine. Lê hîn jî Neteweyên Yekbûyî dibêje weke pêwîst daxwazên koçberan yên ku ji Libnanê direvin heta niha pêk nehatine. Komîsyarê Pilebilindê Netewên Yekbûyî ji bo Karûbarê Penaberan Filippo Grandi gihîşte Sûriyê û li ser sînorên navbera Libnan û Sûriyê hevdîtin li gel wan kesan kirine ku ji ber rewşa şer ji Libnanê direvin Sûriyê. Heyva Sor a Sûrî ragihandiye, bêhtir ji 185,000 kesî reviyane Sûriyê. Komîsariya Bilind ya Netewên Yekbûyî ya Karûbarê Penaberan pêwîstiyên sereke weke av, xwarin û betaniyan ji bo wan kesan dabîn dike. Ev dever ew cih e ku me dît gelek kes tê re derbasî Sûriyê dibin. Gelek penaberên Sûrî yên li Libnanê dijiyan û gelek welatiyên Libnanî derbas dibin ji bo dîtina penageh û ewlehiyê li nav xaka Sûriyê. Ev qerebalixtirîn cihê derbasbûnê bû. Bi hezaran xelk derbas bûne û bi hezaran jî hêj derbas dibin. Penaberên Sûrî ku ji ber şer çûbûne Libnanê, niha careke din ji ber şer li vî welatî vedigerin Sûriyê. Ew ji rewşa ku niha tê de dijîn bêhêvî û bêzar bûne. 70% ji kesên ku ji Libnanê derbasî Sûriyê dibin, ji vê derê derbas dibin. Çar bo pênc xalên din ên derbasbûnê hene. Ew jî yên penaberên Sûrî yên li Libnanê ne. Berê ew bi xwe ji ber cenga Sûriyê reviya bûn. Lê aniha ji ber cenga li Libnanê dîsa vedigerine Sûriyê. Komîsyarê Bilindê Netewên Yekbûyî ji bo karûbarê penaberan daxwaz dike ku civaka navdewletî guh bide wan kesên ku ji ber şerê Lubnanê reviyane Sûriyê, bi taybetî ku berê jî Sûriye di krîzeke zehmet de ye. Ez ê bêhtir îro li ser rewşa koçberan li Lubnanê rawestim. Em her demê girîngî jî didinê. Spas ji bo Kurdên ku li wê derê dimînin bi Rûdawê re dibin alîkar. Yek ji wan Qeşe Nîhat Hesen e. Qeşeyê Kenîseya Kurdî ye li Lubnanê ji Beyrûtê li gel min e. Qeşe dema te xweş be û tu bi xêr hatî mala te ava. Mala te ava ku tu bi me re dibî alîkar bi rastî. Dengê koçberên li wê derê ku asê mane digihînî me em jî digihîne hemû dinyayê. Tu niha li ku derê yî qeşe? Niha tu li ku derê yî? Dem baş kek Dilbixwîn, miletê me ê me temaşe dike û ê me mutabaa dike û ê li me dipirse. Niha miletê me li dêrê bû, kenîsê bû. Lê bi vê tengasiyê û dextê hatî ser me dêra kurdî me milet hinek hanî hinek hanî me hanî mektebê medresê û hinek jî çî Sûriyê û hinek jî li mala belabî û hinka jî Meriyê hevin bi hevdira alîkar bûn, mal birin, hewş birin û îna muhawele dikin umûrê xwe înin ser hev din. Aha, çend kes in yên ku li wê derê yanî we alîkariya wan kiriye ku asê mabûn? Hejmara wan çi qas bû? Noko bi rastî kek Dilbixwîn ê me yanê miletê hatî ser cema kenîsê teqrîben mabênê 1500 mere heta 2000 mere hat Gelek. û hinek çûn Sûriyê, hinek çûn Sûriyê ê em nas dikin û ê pir li vi derê mane. Ewraqê wan hindabîne hinek, hinek xortê wan hene nikanin hene eskeriyê û tengasiyê dane, hinek hene nexweş in nikanin bimeşin. Yanê û yanê defter aîlê hindabîye, wereq hindabîne, nizanin kê çi bikin. Baş e, tenê hûn alîkariyê wan dikin. Yanî ti ti dezgehên din, ti saziyên din. Meselen Sûriye hikûmeta Sûriye alîkariya wan nake. Naka ev xwe çîm ser sînor bi rastî. Hikûmet Hîlal Ehmer Sûrî heye, li alî hikûmet dermên dide, tiştên no dide. Lê niha meselen berî ew werim cem te helqê malbeteke telefon kir, xurtê wan hindan e, nizanin li ku ne. Nizanin kê girtî. Nizanin ke cem kê ye tayeb vê tiştno kî kê vê tiştno mutabaa kê. Îdare zetiyê konê vano mutabaa kê vê xurtno hindo bîn kes nizanê li ku derê ne. Baş e zarok nexweş bikevin, kesên din nexweş bikevin, tixtor hene, eyade hene, misteşfe vekirî ne. Niha em muhawele dikin. Em timî vê dengî dişînin û me di rêkê qenatê Rûda re me şand deng ji Iqlîm Kurdistan re me got Libnan. Gibaranek lê ke ya kirba ku erê sê ribî wan bi kincê avînê hatine. Mesela Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê ku ji wê derê bi vegeriyabin Sûrî û ji aliyê îstîxbarata Sûriyê ve hatibine girtin. Niha xeberê me ji wan heye ê çûne Şehbe û ê çûne Heleb Şemasûd. Malbatin hene em vê re didin distînin û rûbirû teqrîben em bi hev re deng dikin. Heta niha ti tengasî nehatine ser wan lê xortê di wan wereq hatin dandin ji bo morê wan nehatî ser hev de û nefsê wexت ez niha di rêkê we re dengekî tijînim ji îdara zetiyê re jî em dibên milet hat war. Bi hezar hatin, 8000 ew zêdeyî 100,000 aîle gihîşt derê. Niha jivistan li pîşê wan heye, zarokê wan neçûn mekteba mehrûm bîn, li vi derê ji xwendinê dero, yanê tengasî ki li wir jî heye. Tu zanê bilê birê dil bixwîn. Me du bar rakirin, barê ê li derê û barê ê li ceme Libnanê û barê miletî kenîsê. Yanê barek heye di kenîsê de. Ewna jî vê şixulin, Karê di wan sekinî ye, karek tune ye. Hew jî yanê êşeke dibînin û binir birê Dilbixwîn tu jî û ên me sêr dikin. Kenîse li Zehlê vekirine, kenîse li Eyndara pir dêr vekirine. Lê yamancê yanê ez ne niha ne wexto wê ew nayê came venebîn, me qerê di ehzabê di kurdî venebîn û ne ti ji me re bi kirê birin xêrî rabîtê kewa ji bo xelkê kom kin û bişînin Sûriyê. Bes. Aha, niha ez qeşe ez niha xelkê Belê, ez niha xelkê li pişte dibînim ev ji ku derê ne ev ê ku piranî xwe avêtine kilîsê? Ji Kobanê û Efrîn û Qamişlê ne û ji Gidero ne heta aylak di du şîî hene ji Libnanê ne ji yalî hudûd in hew jî rê kes in û hinek xort in ji Helebê jî hene. Baş e, meselen. Dî heger kanê ji me re kemîrê biftilînê heva mektebe dibistan e mezin e dan me muessesakê da me ji bo em kanibin li vi derê malbate û xwarinê em li vi derê zaroka kom dikin qak heye em tê de civîna çê dikin ji wan re ji bo xwarinê ya jî ku tuxtir hatin em kanibin wek dibê jin bi tenê bin xort bi tenê bin yanê em di nav hev de îdare dikin. Qeşe tiştekî din. Meselen kesên wek xelk çawa xwe bigihîne we? Yani me hinekan baş e hinek nehatine cem we, xwe li cem we parastine, mala te ava, mala we ava, hûn alîkariya wan dikin. Lê kesên ku kesên ku li derve mane, çawa wê xwe bigihînin we? Okey. Noko kak dil bixwîn em niho me belediye belediye Beyrûtê re deng kir sibo tên cem me me wan re deng kir û me got wîn kanin cîkî cîkî din bimedin ke kenîse kurdî ser mesûletê me em ê mutakanim telefon kin. Qeşe çi lazim e? Ji xelkê re ji we re çi lazim e? Kak dil bixwîn niha tiştin lazim e û em kê pêş de bifikirin tiştin ji wê demê re jî lazim e. Niha tiştî ê derman. Derman çar û din tê qut bibe artıq nema. Hikûmetî Libnanê êşekê dibîne. Ederim pir sêdaliya dibe ev derman tine û ev der derman tine û nasê te tine bin tu nikanê derman bide birînê. Yanê ge ez kincê qeşe xwe nekim pir ciya ederim dibê tine ye. Bes ge min kincê qeşe xwe kirin didin yanê fey dikin ji ber xwe ve didin. Eva mişkila ki meseleyê dermên, meseleyê şîr, meseleyê pakbînê, meseleyê o yanî em yanê vir kenîsê bêle û mektebê bêle. Ez dixwazim partiyê di me kurdî ê li vir xizmet dikin Libnanê mila hemamin muteneqil çêkin ji bo milet serî xwe bişû. Yanê pirik hene bî hefta ku diher û neşitine serî xwe. Heva tiştekî yewmî ye. Meşê. Lê tiştê din piştî mehekê, piştî 20 ro gi herbana ma kincê jistanê tine ne. Tetîla sexane tine ne. Gi vegerin gundê cenûb çadir tine ne. Hevnokê çû bikin, hevnokê çû bieyşin. Pirik hene ê ser me re bimirin. Yanê wê îştê em dibên ne bes em kê bi noka bifikirin. Em timî dengî vê kenîsê û dengî me ino misteqbelî miletî Kurd li vir û li her cîkî jî û niha tengasî li ser van in. Hevna vê ewraqin mila hiqûqiyîn werin ewraqê van sekin, vê xurtina sekin, hevna kê çû bibin, mesîrî van kê çû bibê. Her xortek heye nikane têkeve cama, nikanin bixwînin. Yanê ne em bi tiştekî wextî Xwedê we pîroz bike û ez tenê dibêm her qenotik, her yek dengî miletî Kurd bi hemî munazama gînin, bi hemî dewleta gînin ev êşekê me ye rûyê hirû. Xwedê we pîroz bike. Qeşe niha em vê axaftina te tu bi Kurdî bi min re diaxivî, em dixine Îngilîzî, dixine Erebî dixin zimanên din belav dikin ji bo ku dezgehên navdewletî yên mafên mirovan yên neteweyên yekbûyî haya wan ji we hebe û bikarin belkî alîkariya we bikin. Zor zor spas. Em bi xwe weke Rûdaw li gel we ne, li gel êşa we ne her demê em amade ne dengê we bigihînine hemû aliyan çi ji dest me were em ê alîkar bin. Gelekî spas. Qeşe Nîhat Hesen, qeşeyê Kenîseya Kurdî li Libnanê. Her mijar bêguman Libnan e, li Libnan hinek tiştî din jî bi xwe re tîne. Meselen şerê Îsraîlê û Libnanê û Hizbullah û û Hemasê û hêzên Îranê ku li Sûriyê dimînin evane hemû konflikt krîza wî encama wan tiştan in ku netîceyê de hûn dibînin ev şerê Libnanê û êrişên Îsraîlê li ser Libnanê derket. Li ser van mijaran Serokê Partiya Îsraîl Mala Me ye Avigdor Lieberman got eger Sûriyê bibe bingehek ji bo êrişên li ser Îsraîlê ew ê beşekî ji axa Sûriyê dagir bikin. Ji hikûmeta welatê xwe jî xwest ku Serokê Sûrî û Sûriyê berpirsên Sûriyê hişyar bike, agahdar bike ji bo ku nebe tehdîdek li ser ewlekariya Îsraîlê. Lieberman got, Eger xaka Sûriyê weke bingeheke êrişan li ser Îsraîlê ma, ew ê Cebel Eşşeyx bi rehetî bixin bin kontrola xwe.